Guhdarên hêja ez mamoste Şêx Mihamed Bara me branşê civaknasî amadayî sê. Wana me îro li ser pirsgileka desthilatdarî û dewletê ye. Li destpêkê de dema peyva dewlet tê gotin pir kes dibêjin haceteke em nikarin dev jê berdin, bêyî dewlet jiyan nabe, nikarin illa tiştek hebe ku van vê civakê birêve bibe. Lê dema ku em vê pirsgirêkê em lê binerin, divê em vegerin di dîrokê de çawa hatiye avakirin, bi çi awayî çêbûyî. Wê o çaxê mînas bikin ku temenê dewletê yê ku em pê ban dikin, ne li gorî temenê ku mirov jiyan kiriye. Mirov bi hezarê salan jiyan kiriye, temenê dewletê heme ancak 5000 sal ya wekû bajar. Yan jî bajar yan jî dewlet wekû me diwaneyê xwe yî çûyî de ji were şîrovekin. Sedema hebûn û peydabûna pirsgirêkên dewlet û desthilatdariyê yên rojhilata navîn ew e ku civak li ser malbatgirî û xanedanperestiyê bilind dibe. Wek waneya me yî çûyî ya me ji were şîrovekir ku xanedanperestî çawa çê dibe û ew malbatgirî çawa tê avakirin, ev dewlet pê re bilind dibe. Malbatgirî û xanedan ev dihêlin ku dewlet derkeve holê. Bi demê re mezintir dibe, bi çanda Al Ubeyd mezintir bibû û dihêlin ku wek dewlet derkeve holê. Di vê mijarê de pir girîng e ku mirov aliyê bîrdozî yê pirsgirêkan tê bigihêje, nas bike, fêm bike. Lê hişmendiya civaka rojhilata navîn ji têgihiştinê gelekî dûr maye. û nizane ku hêza dewlet û desthilatdariyê ya weke amûra çareya pirsgirêkan tê hîzîrîn, encamên berûva jî didin. Di hindirê hişmendiya civaka rojhilata navîn de dewlet weke çareya pirsgirêkan tê dîtin. Dewletê nerin ser bingehekî ku ev dewlet çi dike? Pirsgirêkan çare dike. Lê ew bi xwe pirsgirêkek e. Çima pirsgirêkek e? Ji ber bingehê wê ne xwezayî ye. Ne bi rengekî xwezayî hatiye avakirin, di hindirê wê de desthilatdariya malbatgirî û xanedanperestiyê heye. Lewma ne tiştekî xwezayî ye, lewma pirsgirêkek e. Ew civak bêhêz dimîne. Bi sedema çi? Sedema dewletê. Ji afirandinê qut dibe. û jiyaneke koletî li ser xwe disepîne. Her tiştî li ser xwe dipejirîne. Çima ji ber zor û zehmetî dikeve nava civakê de. Dewlet û desthilatdarî ji çînatiyê peyda nabin. Eger çînatî hebin, dewlet û desthilatdarî jê peyda nabin. Berûva jî dewlet û desthilatdariyê ku li ser xanedanî û malbatgerî ava bûne, rê li ber çînayetiyê vedikin. Destpêkê servana ava dibe, dûre rê li ber çînayetiyê vedike. Gengaz e ku mirov tekez bike ku ev pêvajo di dîroka şaristaniya rojhilata navîn de pir meşiyayî. Ev rengê hanê di nava dîroka rojhilata navîn de pir meşiyayî. Çînayetî ne ku ji jêr ber bi jor ve ye, zêdetir ji jor ber bi jêr ve xurt e. Yani çînayetî em bêjin bav, ji bav dest pê dike, kur har heya dawî bêhtir bêhêz dibe, xurt dibe. Ji vê jî girîngtir li şûna têkiliya Çîn û dewletê ya ku du diyardeyên cuda ne, Çîn heye, dewlet heye. Mego du diyardeyên cuda ne, derdeya Çîn desthilatdarî û dewletê ku ketine nava hev tên dîtin. Dema ku mirov dadhûrîne, girîng e ku mirov dahûrînên berbiçav bike. Her tiştî derxe berbiçav.
Di dîrokê de çawa çêbûye divê mirov bi vî rengî nêzik bibe. Li rojhilata navîn dema ku civak çîndar dibe kevin nava çînan de bi malbata fermî, xanedanî, destlatdarî û dewletdariyê re di nava hevdû de pêk tê. Goletî bi tenê li ser keda şêmberî nayê çêkirin. Beriya her tiştî goletî li ser hişmendî, hestiyarî, hestên mirov û li ser bedenê tê avakirin. Heta ku koletiya bîrdozî ya di hundirê hişê mirov de neyê pêk neyê yan jî neyê avakirin, koletiya li ser keda mirov tu carî nikare were avakirin. Koletî di destpêkê de li ser hişmendî û hestiyar yan jî hestên mirov tê avakirin, pişt re li ser kedê tê sepandin. Mirovê ku karekî dike, karê koletiyê di destpêkê de em nas bikin ku li ser hişmendiya wî û li hestî wî ew koletiyê bi xwe dike. Weke mînak kesên çermreş yên ji Afrika çûbûn Amerîka ew cim xwe dikirin weke kole. Wan weke kole bi kardanî jinek kar dike 700 kesê reş rizgar dikiş koletiyê piştî ezmûnekê di nava civakê derbas dibe pirsekê jê dikin dibe tiştî herî zehmet te di jiyana xwe de dît. Çi bû? Dibe tiştî herî zehmet ku tu jêkî bêje tu ne koleyî û ew di hişmendiya xwe de xwe dibînî ku koleyî. Ev tiştî herî zehmet bû. Heger mirov saziyên dewlet û destlatdariyê yên li ser civaka rojhilata navîn weke kurtêlxwariya ramyarî bibîne, ev yek wê me zêdetir nêzî rastiyê bike. Destlatdarî diyardeyeke ku ji dewletê zêdetir derbasdar e. Destlatdarî dewletê derbas dike. Çima dewletê derbas dike? Ji ber armanca wê ya sereke fêde ye. Destlatdarî me got diyardeyeke ku ji dewletê zêdetir derbasdar e. Dema ku dewlet tune be jî destlatdarî dikare zêdetir rista xwe di nava civakê de bilîze. An ku mirov dikare destlatdariyê bi awayekî weke yekdestdarên kapîtalîst binirxîne. Ev destlatdarên ê di nava sîstema kapîtalîst de em dikarin binirxîn. Heger fêde nebe tu wateya destlatdarbûnê tune ye. Armanca bingehîn a pêkhatina destlatdariyan fêde ye. Heger mirov destlatdariyê weke saziyeke ji fêdeyê cuda bigire dest, ev yek ji rê derketin e. Destlatdarî tiştî wê fêdê li ser hevtin e? Na. Ev weçaxê em ji rê derkevin. Yek ji mijarên girîng ê ku civaknasiya Ewropa ji ronîkirina wê re xwestiye ev e. Yekdestdarî tenê bi pergala kapîtalîst û weke sermiyan nayê avakirin. Di dîrokê de bi piranî yekdestdarên destlatdariyê weke komên wê tên avakirin. Ne gengaz e ku mirov destlatdariya bêfêde bihizire, ev çespandin ji bo şaristaniya Ewropayê bûye bi vî rengî. Dewlet diyardeyeke ku ji destlatdariyê cuda ye. Dewlet ji destlatdariyê cuda dibe. Ew jî xwe dispêri destlatdariyê. Dewlet xwe dispêri destlatdariyê. Lê xwe weke şêweyekî cuda pêk tîne. Şerê pêşî gelek navendên destlatdariyê dibin yek û li ser dibîtiya ku wê gelek fêdeyê bi dest bixin, dewletbûnê weke xwestekeke bêhempa dikin armanca xwe. Em bêjin gelek yekdestarên destlatdariyê hene divê de ji bo fêdeya bêhtir xwe dikin dewlet
ji bo ku fêdeya xwe a bêhtir bikin yan ji armanca xwe pêk bînin xwe bigihîjînin çi armanca xwe dewlet her tim weke rêxistineke fêdeyê ya hevbeş a ji bo hemû navendên desthilatdariyê ava dibe an ku di nava xwe de ji ber parvekirina fêdeyê timî xwe li hev radikişînin pevçûn û heta di nava xwe de şer dikin mînakên wê yên di Sumarê de hebû rahib leşker yan jî fermandar bazerganê mezin her tim di nava xwe de şer û pevçûn di nava wan de heye Şaristaniya Rojhilata Navîn di tevahiya dîroka xwe ya vî warî de xwediya ezmûnên bêhejmar in di nava şaristaniya Rojhilata Navîn de ev tiştên ku bi desthilatdarî û dewletê re çêbûne mînakên wê pir in ji bo ku em xweş nas bikin weke lêvegerek biçûk malbatgirî û xanedanperestî dewletê çê dikin dewlet çê dibe li ser bingehê ku pirsgirêkê di nava civakê diçare bike lê ew bi xwe pirsgirêkeke ji ber ê ku van pirsgirêka çê dikin desthilatdar in ji xwe malbatgirî û xanedanperestî ji desthilatdariyê yê hêza xwe mezin dikin xwe dikin di nava hev de dikin yek dikin dewlet ji bo ku fêdeya xwe ya herî zêde pêk bînin mînakê wê di civaka Rojhilata Navîn de pir in û kapîtalîzm rûyê nûh ê ku vê yekê pêk tîne waneya me li vê dikê bi dawî dibe em ê pirsên nirxandinê bi hev re çareser bikin pirsa yekê pirsgirêkên dewlet û desthilatdariyê yên li Rojhilata Navîn ku civak li ser bilind dibe çi ne pirsgirêkên dewlet û desthilatdariyê ê ku civak li ser bilind dibin çi ne me got malbatgirî û xanedanperestî ye li ser van herduya bilind dibe pirsa di dwa dewlet û desthilatdarî li ser kîjan bingehî tên avakirin li ser bingehê koletiyê li ser bingehê koletiyê tên avakirin pirsa siya koletî li ser kîjan hîmî tê avakirin koletî tenê li ser hişmendî û hestê mirovan destpêkê tê avakirin pişt re li ser kedê xwe disepîne yan jî tê avakirin pirsa çara armanca desthilatdariyê çi ye û kengî desthilatdarî dikare zêdetir rista xwe bilîze armanca wê weke diyardeyeke armanca wê fêde ye kengî dikare rista xwe bilîze dema ku dewlet tune bijî ew dikare rista xwe di nava civakê de bilîze pirsa pênca çi têkilî di navbera desthilatdarî dewletê de heye tê vê yekê lêkolîn bike wek ku hûn dizanin dewlet diyardeyeke ku ji desthilatdariyê cuda ye destpêkê dewlet cuda ye desthilatdarî cuda ye ew jî xwe dispêre desthilatdariyê dewlet xwe dispêre desthilatdariyê lê xwe weke şêweyekî cuda pêk tîne ji gelek desthilatdariyan pêk tîne bi armanca fêdeya herî zêde ya herî pir pêk tê dewlet her tim weke rêxistineke fêdeyê ya hevbeş ya ji bo hemû navendên desthilatdariyê ava dibe ji ber parvekirina fêdeyê timî xwe li hev radikişînin pevçûn û heta di nava wan de di nava xwe de şer dikin jî mînakê wê di Rojhilata Navîn de jî me ji wer got waneya me li vê dikê bi dawî dibe bimîn kêf û xweşî heta waneyeke nû